Es navê min Adem, Mela Adem Qizil. Rêzik dirêj çêbûye. Em sedema viya dikare ji hîn bike yani. Evê sedemananê ji bela ku ji xwe dur çar hew personel danin du heb dane wê derê û bi eqosana îstan li vê dera sekinandî ê ku mexdûrin, ê ku üzürlîn, ê ku ji te re bêjim rihesizin ne ku viya bi tenê ye li derê xestê bi viya bê ji te re bêjim li kîjan ciyê ku îşleman çê dikin îş temam têda wê dibînin hundur da tu gava tiştekî xutînî ziman dibê hena bisekin û ew ê bisekinîne heta bi da bikeve û milletê bê gava tu dibêjî jî gotina wî pere nake yani gotin nabêje eceban vî wetandaşa hatî vî hevalê matî eceban îşê wî heye tune yê ji ber vî avê millet giş tiketî vê dira bala xwe bide giş temam em bixwin yani wan üzürlîn jî dibê de eqwasana sekterî gava ku terî wêrê tu nagî jî Tu ji bona zanînga qeyda zanîngayê fakûlte ji bo qeyda zanîngayê em hatin wêre ku qeydiyê xwe çêkin ji xwe berê ne bi vî havê ama ana vê sîstem bi vî havê kirine ji bo îlayetê ji bona îlayetê em hatine em qeyda xwe çê bikin û vî halê hinanê tu wayî dibînî eger ki bi 150 metre dirêj bûyî wa ji xwe xweyayê yani viya tişkî ve şartînî ne Peki tu ji rayedara çi dixwazî yani ji yetkiliyan? ka yetkiliyan ji xwe ji mîna me bi gelek camêr dixwazin jî daxwaza me jî ev ku van tiştana bi vî milletî nekin vî milleta ne misteheqî vî tiştî ye yani vî milleta ne layîqî vê eziyetê yani gerek vî tişta neke dixwazin yani jê re daha imkanat kî wa daha xweş jê ra bike em vî tişta Mala tava be. te jî ava bi spas dikim